Sebep ziyaret ame malum var roja guhertina make kanun roja vedaye levi derbar da meji partiya ziyaret dikin o nerin axu be partiya ra par dikin vi şekli em dibin ku make kanun çe dibe bira mafi insana o mafi Kurdan bira ney wenda kirin make kanunek liser adalet çebe yani benge havi ev make kanuna nu bira benge havi adalet be yani inkariya Kurda teda tüne be inkariya mafi Kurdan bira teda tüne be ideoloji bira ev make kanun vigave xwedî ideolojiye yek ideoloji teda heye bira ideoloji teda tune be bê ideoloji o make kanunek ser yek netevi kavmi bira çê nebe yani ev devlet hem devleta Kurdaya hem devleta Türkiye yani ne safi devleta Türkiye çünkü vaktaki Cumhuriyet ava bu Türkçi, Kürtçi behevra harp kirin behevra mücadele da muhabın paşi inkariya Kurdan çe bu asimilasyon politikaya asimilasyonu xwastin ki Kurda tune bikin Kürt zamanê xwe wenda bike Kürt esê xwe wenda bike nasnama xwe wenda bike fakat Kürt nasnama xwe wenda nekir o zamanê xwe jî wenda nekir vî gavê madem em yek fırsete hatiye dest ev make kanun dem dibên em ê biguherînin nêrîna me guhertin tedî hinek tiştê têda bimîne em dibên bira yek make kanunek nû da çêbe sanki devlet nû ava dibe li bona wî 25 milyon Kurd hene li vir li vî memleketê ew jî xwe vî make kanunê da bibînin o navê wan da jî bira navê wan jî bira vî make kanunê de hebe heta ana neheqî bûye o hakaret bûye yani yek mîna sanki yek özür devlet vî şeklî navê Kurdan yani yek Türk envaya dibêjin yek Türk xwediyê kîja mafe bira Kürt jî xwediyê wî mafê be yani endamê vî devletê çi şekil yani Türk çi şekil li make kanunê da tê nîşandan bira yek Kürt jî ev şekil be yani devlet madem nû da yek sivîl anayasa çê dibe ev anayasayê da bira tiştê yani ne fayda milletê bira têda tune be inkarî têda tune be fırk neke cudahî neke nav milletê o zamanê yani nasama Kürtçî têda hebe zamanê Kurdî jî bira bibe zamanê fermî o zamanê perwerdeyî ev şekil wî çaxê wekî wekevî çêbe adalet wî şekî bekî were cî em vaya dixwazin o vî fikr û ramana xwe jî me bi hevala re par kir o hinek tiştî dijî tabii li ser heye yani ji bonekî avakirina anayas yek make kanûnê li ev pirtûka xwe jî me nîşan daye ez jî spas dikim îro şandek li ser navê Hüdaparê me ziyaret kirin
em xêratina wan dikin û bihatina wan em gelê kêfxweş bûn. Hevalên Hudaparê derbarê pêvajoya amadekirina destûra nû bîroraya xwe bi me re parve kirin. Her wiha me jî bîroraya xwe bi wan re parve kir. Em dizanin ku îro Tirkiyeyê de gelek meseleyên mühim diqewmin. Di nava van meselan da mesela herî mühim jî mesela Kurd e. Ji ber ku mafê milletê Kurd ev sed salek û hatiye înkar kirin, tune kirin. Ev jî bûye sebebê aloziyê pevçûn û problemên mezin li Tirkiyeyê. Bi vîya ve girêdayî demokrasiya Tirkiyeyê xesadiye, milîtarizm xurt bûye, şövenîzm nava milletê Tirk da zêde bûye û her wiha meselê aborî civakî jî didomin. Bi nêrîna me sedemê van pirsgirekan ev destûra heyî ku 12 îlonê destê eskeran artêşê bihar çêkirin lê beriya wî jî heye beriya wî jî tişe digîşe destûra bingehîn sala 1924 ku weta nû Tirkiye hat avakirin ji ber ku di avakirina Tirkiyeyê de gelê Kurd tune hat hesab kirin, zimanê wan hat înkar kirin, çanda wan, kültüra wan hat tune kirin û heta îro dewlet sistem li ser tenê etnisîsteya Tirkiyeyê hat avakirin. Ev problem mezin bûn heta îro hatin. Em hêvîdarin ku û dixwazin ku destûrekê nû çêbibe, ji ber ku heta destûrekê nû çênebe, meselê din safî nabin. Ji bo vê yekê jî em her tim daxwaz dikin ku Tirkiyeyê de beriya her tiştî zemîna çêkirina destûrekê nû çêbibe. Yani boy ku civat emî alî bikarbin qise bikin, bi hevra diyalog dayinin, hatin çûndin çêbibe, ku bikarbin mutabaqateke civakî çêbibin, ji bo wî divê zemînekê demokratîk aştiyane çêbibe ku herkes bikarbe bîroraya xwe bê tirs, bê xov, bîne ziman, emî taraf bikarbin bi hevra qise bikin, bîroraya xwe pêşkeşe bikin. Ji bo vê yekê îro belkî gava ewil divê Tirkiyeyê de bê avêtin normalize kirina rewşa siyasî ye. Yani qesta me ew e şer û pevçûn xilas bibe, ev dûbendî, dijbayetî bidawî were, zemînekê normal çêbibe û wê gavê wexta destûrekê nû çêbibe em Kurd jî wek taraf partiyên Kurd jî em dikarin bîroraya xwe bînin ziman û em dikarin li ser vê pêvajoyê em jî karîger bin, rolek bilêzin. Em di vê çerçeveyê de hewldanên hevalê Hudaparê mühim dibînin û em jî şixasa destê me bê em dixwazin ev pêvajo normalize bibe û va mesela were nîqaş kirin. Gelek spas dikim. Fotoğraf mı? Sen çağır